Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Ev demû hemû demên we baş bin, Kurdên li her parçeyên Kurdistanê û cîhanê. Îro roja Newrozê 21 Adarê ye. Newroz pîroz be. Podcast Kurdî îro dest bi weşanê dike. Ez bêjerê we Hozan Adar. Êdî li ser Podcast Kurdiyê bernameya çîrokên rojnamegeran de em ê pev rebin. Keda rojnamegeran gelekî zehmet û ev rojnameger Kurd be, karê wî zêde zehmettir dibe. Di Podcast Kurdiyê de bernameya yekemîn mêvanê min rojnamegerê Kurd Mahmud Bozaslan e. Mahmud Bozaslan bi eslê xwe ji navçeya Diyarbekir ya Liceyê ye. Sala 1975 de li Liceyê de ertihêj çêdibe, ev ertihêjê de 2385 kes mirine û 8149 avahî xirab bûye. Vê demê malbata Mahmud Bozaslan hatiye nava Diyarbekir û heta niha jiyana wan li Diyarbekir berdewam bûye. Bozaslan dema ku zanîngeha Dicleyê xwendiye û sala 1996 de dest bi rojnamegeriyê kiriye. Belê guhdarên ezîz, em êdî guhê xwe bidin rojnamegerê Diyarbekirî, rojnamegerê Kurd Mahmud Bozaslan. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Belê birêz Bozaslan, çîroka wê yî rojnamegeriyê çi ye ve çawa dest bi rojnamegeriyê kir? Dema ez çûm zanîngehê min dest bi rojnamevaniyê kir. Ew çav ez li vir nava Amedê de ez li otelekî min kar dikir. Ew çav otel ciyê kombûna rojnamevanê Tirkiyê bûn. Ew dem salên nota bûn. Dema min lê kar kir navbera notu sê û notu şeşa de. Ew çav wekî hûn zanin li heremê, li vê heremê rewş ne baş û rewşa awartaya bû û gelek bûyer çêdibû, gelek pevçûn çêdibû û rojnamevan çavê rojnamevanî rojnamevanan her tim ser heremê bûn û her tim zî rojnamevan dihatin heremê û ew çav ez zanîngehê Dicleyê bûm û beşa min vî beşa kîmyayê bû. Ne tu alaqawî rojnamevanê beeftine beşa kîmyayê pola yekemîn de bûn min wê kar dikir û dema rojnamevan dihatin otelê diman mizî ewa li wan mêze dikirin min xweziya xwe bi wan daniyam got xwezî ez î bibûma rojnamevan. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Ewlê min bi dest vergeriyê bi dest vêkarî kir. Ez îngilîzî zanibûm û ji ber ku ez îngilîzî zanibûm min vergeriya rojnamevanê biyanî dikir. Yê ku îngilîzî vergeriya Tirkî dikir. Tirkî vergeriya îngilîzî dikin biborin. Tirkî vergeriya îngilîzî dikir, Kurdî vergeriya îngilîzî dikir. û piştî de min pir xwest ez rojnamevan ew çav sala not û çaran not û pênca bû li vir PKK evkê qedexe kir li ofîsê rojnamevanan qedexe kiribû û saziyê çapamenî zî ofîsên xwe li heremê temamî girtin û çûmiyek ji wan zî rojnama Sabahê bûne û rojname zî wê demê Tirkiyeyê de rojnameyekî gelek mezin bûn û gelek zî bi qîmet bû ew rojname û piştî demek da piştî qasê sal
sal ki ser de derbas sal û nîv vana ekure ve beriya rojname sabahê de bûn biryar dan ku rojnameyê dîsa vekin ofîsa rojnameyê dîsa vekin êku dahatûn çûn min wan baş naskirin em têkiliyê me gelek baş bûn û zanibin ku ez dixwazim bibim rojnamevan zanibin ku ez tê min boy rojnamevaniyê hene û piştî wî ji min re gotin tu dixwazî bibî eger tu dixwazî were li ofîsa me kar bike bu awayê min dest rojnamevaniyê kir 15 Gulanê 1996 da من دست کر و حتی ایروزی روزی زی من نافبر ندایته و حتی ایرو از کار خود بردوام تکم حتی کو کارون زیاده بردوام کم Podcast Kurdi qise dike. Ji podcastkurdi.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Nêzîkî 30 salan rojnamegeriyê dikin. Heta niha çîrokek wiha heye hûn bîr nakin yan jî hişê we de dernakevî? Çîrok bi rastî çîrok gelek hene. Jiyana me temamî bi çîrok derbas bûye. Lê çîrokek heye mesela heşê min de heye ji bîr nakim. Dema salê notî de li herêma me gunda vala kiribûn gunda şewtan de gunda vala kir û demê peyda salê 2000 da dîsa dewletê biryar da ku gundî vegerin gundê xwe û gundekî nêzîka Liceyê ser navçeya Karazê ye navê gund Şeqlat e em çûn wê ew gunda yekemîn ku vebû ji bo gundiyan piştî salê notê piştî bûyerên salê notê de em çûn em boy çîroka wî çekin xaleyekî duye bû mirovkê gelek pîr bû û ji min re got xwarin got were ste nava gund bigerînim got serçavim em çûn nava gund geriyan xanî xwe min nîşan da got nêze eviya got xaniyên bûn got sed û ez baş naydirim nêzîka 150 serî pevê min bûn di got şîr wisa pir bû cîtine bûm şîr dayînim me şîr dirêtin û ana digo em mihtaçê tasek dew bûne viya got û istira kir xwarê û giriya ew ser min gelek tesîr kir min ewî ecame ji bîr nakim. Podcast Kurdi qise dike. Ji podcastkurdi.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. û çîrokekî din heye ew zî dema dîsa salê notî de dewletê qartên kesk dabû ku halê wan baş ne ku feqîrin qartên kesk dabû wan bo ke biçin xizmeta tenduristiyê bistînin bo ke derman bê para bistînin bê para herin doktor û ku qarta wan hebûn mesela cîranê wî qartaytine şu dermanê cîrana xwe ser qarta xwe dinivîsandin dahatin didaneyî ew çawa tiştekî wisa hebû lê gundiyek zî çûbû dermanê gundiyek çêleka wî nexweş ketibû gundên nêzîkî Diyarbekir bûn nêzîkî nav şer bajar bûn ev gundî çêleka wî nexweş dikeve diçe ber beytar û qartekî kesk dide beytar mezet dike bije vê nabe eviye çawa ya bije vê çawa nabe eviye em xwara derman sînem şira çêleka xwara nestînin ya dibije tişkê wisa dibe û beytar nas bûn telefonê me kirin me got em herin çîrokayê çekin mêrik zî bûn qartê me nîşanda fotoğrafa veneya çêleka xwe zî lê xistiye me got xala te çima smir goya navê çêleka min rojda navê keça min rojda çêleka min 5 salî keça min zî 5 salî ma dermanê cîranê xwe ser qarta keça xwe sîm çima çêleka xwe nestînim û çîrokekî wa tê kenî ziya bûn ku ji bîram naçe. Podcast Kurdi qise dike.
ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Diyarbekirê Newroz ji ber vîrusa koronayê çênabe. Ji ber ku pirsgirêkên tenduristiyê Newroz hat betalkirin. Ez dixwazim wekî rojnamegerê Kurd peyama we ya Newrozê çi ye? Peyama min a Newrozê rast îsal piştî ez karim bêjim jiyana xwe ya rojnamevanî de viya cara ewle ku ji bo şertên tenduristiyê tê qadexekin tê betalkirin. Ez dibêjim jiyana însanan girîngtir e em ê hên pir Newrozê xweş bibînin. Bila îsal vî wisa be em pêşiya xwe nêzekin ez ê vîdarim em ê Newrozê gelek xweştir bibînin û em îsal mala xwe bi dilê xwe bi nav malbatiya xwe pîroz bikin. Bila îsal vî wisa be bila em bidin bo xatirê jiyanê bo xatirê tenduristiyê. Em vê bernameyê de li ser jiyan û çîroka rojnamegerê Kurd Mahmud Bozaslan axivîn. Bozaslan çîrokên ji jiyana wî de cih kirtiye behs kir. Ji bo mêvandariya Birêz Bozaslan em gelekî spas dikin. Belê guhdarên ezîz, em hatin dawiya bernameya xwe. Ev dem û hemû demên we baş bin Kurdên li her parçeyên Kurdistanê û cîhanê. Mijarekî din bernameya çîrokên rojnamegeran de em ê li ser Podcast Kurdiyê hevdû bibînin. Bi xatirê we. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.